Ew însanê mu'min îman bi Xwedê û pêxemberan anîn, bi Muhammed aleyhî selatu weselam anîn, îmanê wan e saxlem bê, gor şerîetê herin, gor emrê Xwedê Tealan herin, ewna jî ku cî teng kevin em e wana jî cî teng derxin. Elhamdulillahî Rabbil alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhi we sahbihî ecmaîn. Gelê misilmanan Xwedê Tealan bi Hebîbê xwe Muhammed re sallallahu aleyhî we selem got, Got em hîkayê enbîyaan ku wextê bi te re dibêjin. Ew qisasê enbîyaan wextê di Quranê de me ji te re zikir kirî, îbretek tê de heye. Jê faîdakê rakin, ya Muhammed aleyhî selatu we selam. Qisetê enbîyaan. Ku Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje, Leqed kane fî qisasihim ibreh, qisetê wan de Leqed kane fî qisasihim ibretun li ulil elbab, qisetê wan de ku hîkayê em we re dibêjin ibret tê de heye, ibreteke jê rakin, faîdake jê rakin. Haşa Xwedê Teala vê me boşê we re negotiye. Got ino filan enbîyayê nebîyekî Xwedê Teala lê wanî bî, va zilma lê bî, filan bî wanî xelas bîye ji vê belê û musîbetê. Xwedê Teala çaran ra vana me dike. Ê va çarê me jî va enbîyayê nebî got em hîro qalê bikin gelê misilmanan, va nebîyakî kete cîyakî teng. Va jî derse ji me giya re. Însanî ku siqintiyê xwe pir bûyî. Însanî ku hem û xemê xwe pir bûyî. Însanî ku derdê xwe pir bûyî, em qisetê vî nebî pê re bêjin kî ye? Seyîdne Yûnus eleyhîsselam. Xwedê Tealan qisetê vî nebî bi me re dibêje Yûnus eleyhîsselam. Dibê we zennûnî îz zehebe muxadiben fezenne en len neqdira eleyh. Vaj vaj giya re ye. Însanê ku de'wê Xwedê Tealan dike kê bi sebir be. Însanê ku teblîxê dike kê sebir be. Însan wê şoran bibîsê, qurfan bi te bikine, şoran ser te bikine, hezar tiştî bi te re bêjine. Lano Xwedê Tealan di Quranê de me re dibêje. Kesek ji Xwedê Tealan bîtir ku sozê xwe, şorê xwe dûrxi tune. Şorê Xwedê Tealan tu şor ser re tune ne. Xwedê Teala vê wextê Yûnus min şande bajarekî teblîxê bike, de'wê Xwedê Tealan bike, miletekî ji rê derketibû, çiqas bi wan re got wan re gulê nekirin. Digoye bela û musîbet werine tîza gulê nekirin. Teng bû, gor fi'lê xerab got didî, do gor gor nerindiyê wan didî, gor gor isyanê wan û guneyê dikirî didî, tehmûl nekir çavê xwe. Rabû bî emrî Xwedê Teala ji wî gundî derket. Xwedê Teala di wî kire zikî hût. Sebî çi? Sebî xatirî ku tu ji to bî emrî Xwedê Teala ji wî gundî derketî. Tê sebir kira. Welew çil te kirin tê sebir kira. Teblîxî de'wê Xwedê Teala tê bikira. Tê bê emrî me derneketayî. Xwedê Teala goştû bî emrî Xwedê Teala ew gunda terikand, Xwedê Teala binî cezakê dayî ke ew kire zikê hût. Di zikê hûta kêmayê xwe pê hisiya, şaşiyê xwe pê hisiya. Got çira ez bî emrî Xwedê Teala derketim. Tobe kir di wir de û bana Xwedê Tealan kir di şevê reş de. Şevê reş de, şevreşê dinyayê û şevreşê hindirî behrê de û şevreşê zikî hût de. Di wir de ban kir, La îlahe îlla ente subhanek înnî kuntu minez-zalimîn. Ya Reb, keş te pê va tune. Subhanek te kêmayî li cem te ne. Înnî kuntu minez-zalimîn Erê ya Reb, min gula emrî te nekir, min emrî te xalif kir, bê emrî te ez ji gund derketim ya Reb, bes tî afkar î ya Reb. Xwedê Teala got festecebna leh. Me de'ê wî qebûl kir ew ji wê tengayê derxist. Me ji hundirî zikî hût derxist ewna. Ê pê re ya Reb, lê çi ji me re, mu'minê bînê me, çi ji wan re? Ve kezalike nuncîl mu'minîn, ya Allah! Ve kezalike nuncîl mu'minîn, ew însanên mu'min îman bi Xwedê û pêxemberan anîn. Bi Muhammed aleyhi selatu we selam anîn. Îmanê wan e saxlem bê. Gor şerîetê herin, gor emrê Xwedê Tealan herin. Ewna jî ku cî teng kevin em e wana jî cî teng derxine. Gor şerîetê herin, gor emrê Xwedê Tealan herin. Ewna jî ku cî teng kevin em e wana jî cî teng derxine. Ya Allah vaj ummetê Muhammed re aleyhi selatu we selam. Vaj însanê ku ketî cî teng, musîbet û bela û siqintî û her tişt ku ser da hatî, dinya lê teng bê, hemû xem dil tiji kirî, hemû xemê xwe bi Xwedê Teala re bêje, di şevê reş de bang ke, bînî ku Yûnis bang kirî, bî la îlahe îlla ent, subhaneke înnî kuntu minez-zalimîn, Ya Reb, keş te pê va derdî min nizanê. Ya Reb ti kê mayî cem te tune. Ya Rebî ez î gunekar im. Ya Rebî divê va musîbet û belana gî bi ser min de hatine sebî xatirî gunê min, bes ya Rebî rehmê te ji gî pîtir e. Ve kezalike nuncîl mu'minîn eme însanî mu'min ku ketine cî teng ema wana jê derxine gelê misilman. Fe Xwedê Tealan îmanê dilî mekê. Ma bikê îbadê Xwedê Tealan ewê got kevine cî teng bennî Xwedê Tealan digirin Xwedê Tealan wej wî cî teng derdixin. Fe Xwedê Teala me giyan cî teng derdixin înşeallah. Çi tengayê îsyanan hê, çi siqintê îsanan hê fe Xwedê Tealan ser giyan rakê înşeallah. Çi tengayê îsyanan hê, çi siqintê îsanan hê, Xwedê Teala li ser giyan rake înşeallah.